Îsa gazî lêwî dike Marqos dido. Îsa careke dîn çû parê golê hemû elalet dihat ba wî û wî ji ew hîn dikirin. Çaxê ku Îsa derbas dibû lêwiyê kurê Helfayos li cihê baçxanê rûniştî dît û jê re got, Li pey min were. Ew jî rabû û li pey wî çû. Gava ku Îsa li mala Lêwî li ser xwarinê bû, gelek bacgir û gunehkar tevî wî û şagirtên wî li ser sifrê rûdiniştin. Çimkî yên li pey wî diçûn gelek bûn. Şerîetzanên ku Feresî bûn dema ku Îsa bi bacgir û gunehkaran re li ser sifrê dîtin, ji şagirtên wî pirsîn çima ew bi bacgir û gunehkaran re xwarinê dixwe. Gava ku Îsa ev bihîst ji wan re got, Ne yên saxlem lê yên nexweş hewcedariya wa bi hekîm in. Ez nehatime gazî yên rast bikim lê ez hatime gazî yên gunehkar bikim. Pirtûka pîroz Încîl. Silav û rêz xwişk û birayên hêja.